Ku Efrîn bimîne bajarekî wek xwe, bajarekî Kurdistanî û xelkê wê îdareyê bikin. Îro rojek ji wan rojên reş in ku dubare dikin ev çetê ku ketin welatê me de. Ev kesê dixwazin ku Kurdan tune bikin, Kurdistanê tune bikin. Cêd Alî ji layê. Miletê Kurd bi xwe gelkî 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 êşiyan bûyera gi berî şevekê gi li Cendêrsê çêbû gi ev kesê sivîlî gi xwestin bes agirê Newrozê vêxin gi çar heb ehrar şerqiyê ji wan kuştine yanî bes ji ber gi miletekî hez ciyanê dikin miletekî dixwazin vê roja Newrozê vejînin. Bi rengekî ne bi ne bi ne bi wê çaxê êvara wê bû yanî bes agir vê xistibûn. Ev ev mîlîsyatê hov, ev ê kujer, ev ê gi dijî jiyana Kurd in. Çar heb ji wa kuştin yanî daxwaza me Kurda îro gi Efrînê bi xwe ji xwediyê xwe yê sivîl bê bê rêvebikirin. Gi yanî quwatin duwelî têkevê di bin hîmayeta wê de bi, gi çetê Tirkî jê vekişin, gi cê wana û ehrar şeqiyî ne ne di hundirê cindêrsê de bi, polîsê medenî gerek hebin. Evana beqaya dawîkirina DAIŞ e. Yanî yê ji ber DAIŞ mane, yê ji ber cêşa Saddam mane hatine gi van Kurda dixwazin Kurda tune bikin. Yanî heya kengî em ê wek Kurd Em ê wiro bên kuştin û em ê destê me li ber rê me bimê bes gaz nabikin. Çima ev kurdê me yanî nema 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 dibin bereqe nebin yek lê hema xitaba wa yek bi gotina wa yek bi mehafilê duwelî qala qediya xwe bikin. Bi rastî em wek milet gelkî gelkî vê bûyerê êşiyan. Ew bûyera gi 2008 anî bîra me gil Qamişlo çawa çend xortê me hatin kuştin bê sûc û bê sebeb bes gil derketibûm bi rengekî şaristanî stranê kurdayetiyê digotin, reqsa kurdî dikirin, mûm vê xistibûn. Îro jî dîrok xwe dubare dikil cend dêrsê ev xortê me hatin kuştin mixabin.